Demê dest dikeyne bi xirvekirina û bikarînana kelûpelê madî divêt nimûneya Mesîhî li şanaziyê xwe nebirin. Li destpêka namê beşa êk û ayeta de bi vê pesna wêneyî dest pê kir, Yê dewlemend jî bila şanaziyê cihê xwe yê nizm bibe, çimku ew dê wekî kulîlka giyayî ji nav çî. Û li beşê 4 ji nama xwe berfirehtir dibêjit. Hîn çi sibehî nizanin. Ma jiyana hewe çi ye? Helmeke ku demekê kur diyar dibît, paşê namînî. Yaqûb nimûneyê bi wêne bi kar înay bo şirovekirin û gihandina rastiya nivêsarê li vê parçeyê Yaqûb çareseriya difin bilindiyê û şanaziyê bi xwebirinê diket. Pesna Yaqûbî ew nîne ku dewlemend yan xirvekirina pareyê tiştekê ne rewa ye. Lê mebesta wî palderê bawerdaran û şêwazê jiyana wan. Yaqûb rastexwe dibêjî te dewlemend e, rastexwe dibêjî te difin bilindiyê û xweperistiyê. Werin gelî ewên dibêjin, Evro yan sibahî dê çîne filan yan bêvan bajêrî û dê salekê li wêrê mînîn û bazirganiyê keyn û qazanc keyn. Eve gotineka xwe mezinkiriyê ye. Ez dişêm kar bikem û parê xir vekem il filan bajêrê. Piştgermkirin bi xwe û samanê xwe eve naverokê babetî ye. Yaqûb çareser diket. Mebesta Yaqûbî eve ne xeletî ye. Lê divê dibêjît eger Xwedê hez ket, eger serkeftin bi dest ve îna bila bêjît ev serkeftine ji kerema Xwedê ye û pîroziya wî ye. Babet hemî girêdayî reftarê bi giyaniyê bête girêdan. Yaqûb reftarê diket digel cuhyên bawerî bi Mesîhî înayn û arîşeya wan kêşe hemî bawerdaran vedigirît lê nûkehîn bi difinbilindî şanaziyê bi xwe diben. Her şanaziyeke ev ca yê bizanît başiyê biket hosa ya xirabe û neket ew bo wî guneh e. Me arîşa wan şirove kir û her wekû Yaqûbî şirove kirî il van ayetan. Pîtepêdana Yaqûbî ya serekî ew e şirovekirina rastiya pertûkê guhdariyê lê biken û danê bi gunehêt xwe biken. Bi pêçewane ve Mesîh giringiya plana paşerojê diket û plana danana Kemjanetiye Mesîhî dibêjît, Kîş hewe eger bivêt burcekî ava biket, li berayê narînît û jimêryariya budca wê neku naket, ka wî têra temamkirina wê heye, binyatê wê danît û paşê neşêt bi dîmahîk bînît, evca hemî tiştan tiraneyên xwe pê bêjin. Evî mirovî dest bi yekin avakirinê kir û ne şiya bi dîmahîk bînitin. Mesîh evê wêney rûnkirinê bi kar diînê bo diyarkirine plana dariştinê biket û paşeroja jiyanê li ser erdî. Her wisa da dupat biket bo jiyana giyan ya paşerojê jî. Lê derxistina Xwedê ji vê hawkêşê karekê xirab û guneh e. Ev bawerdarên Yaqûb behs lê kirîn, ew bûn yê pişt bestin bi Xwedê nekirîn û dervey plana wan bo Yaqûbî dupat dikir, pitir ji çarekê li ser wê fêrbûna Mesîh li sêrçiyayî fêr kirî. Bo cara duwê û sêyê Yaqûb zivirî te heman babet, demê Yesû'î gotiyê li Metta beşê 6 ayeta 33, Lê hîn li pêşiyê bizavê bo paşatiya Xwedê û razdariya wî bikin, ev e hemî jî dê bo hewe hêne dan. Demê em samanê xwe xir vekeyn, pêtivî ye li ser me, nimûneya Mesîhî li ser me bi derûn, bi çîkî, bê tevkar înan, ne bi difinbilindî û şanaziyê bi xwe bibeyn. Ev e me radkêşte bo pisyareka hizirkirinê û bersivê li ser bideyn. Ew rifte rûkiryar çi ne ku diselmînit em evê prensîpê bi cih tînîn ewa biçîte em li dîv bijîn. Li gor samanê me hey. Bo careka dî Polus bersiva vê pisyarê didet çimku wî ev babete di nama Tîmotewsa êkê ron kiribû. Berê xwe bide bersiva Pawlusî ku dibît em bi navê peyvek bo dewlemendêt bi nav bikeyn. Dewlemendê di vê cîhanê rast pêre ku bi difinbilind nebin û hîviya xwe bi dewlemendiya misoger ve negirêden, lê hîviya xwe bi Xwedê ve girê biden. Yê hemî tiştan bi zêdeyî dete me da xweşiyê jê wergirîn. Polis dibêjit, Xwedê pîroziya dewlemendiyê kiriye. Ev e bereket e ku ji Xwedanî lê di heman dem de yê merd be û amojgariyê li Tîmotewsê diket bo dewlemenda bê jî wan raspêre ku başiyê bikin, bi kiryarên baş dewlemend bin, di merd bin û bo bişikdariyê ji malê xwe li gel kesên dî di amade bin. Hosa dê bi xwe gencîniyekê embar ken ku tu paşerojê bi niyetekê baş bît, di jiyana rasteqîne bi dest xwe ve bînin.